هەفپەیمانیە نێفنەتەوەی بەڕێبەرایەتیە ئەمریکا و بە ئالیکاریکردنا هێزên xwe cihî dijî komala çekdarên Daişê li Iraqê û Sûriye pêşrewiyên mezin bi dest dixin. Lê hêşta çavarê dêtekirin şerê mezin li Mosul bêtekirin. Rêberên leşkerê Amerîka li Iraqê ew ên bi erkê rahênanê radibin geşbînin bi azadkirina bajêrê Mosul. Lê divê ev armanca digel nexşe û pîlana hikûmeta Iraqê pirêve biçin. Helsengandina min ew e pêşveçirên mezin têne kirin. Di baberiya me de gelek ez digot ku zehmete Mosul were azadkirin. Di vê salê de ew em dibînin hêviyên bi xwe digire. Li vê dawiyê hêzên Iraqê bajarkê geyara bi alîkariya êrişên asmaniyên koalisyonê kontrol kirin û hêla serekî di navbera deverên li jêr desalata Daişê li Embar û Mosul birîn. Lê Rojavaya bajêrê Mosul berew Sûriya ve vekiriye û riya serekiye bû derbasbûna çekdarên Daişê ji Reqeya Sûriye û digel hebûna astengên dî ev operasyona zehmettir dibet. The Mosul Liberation Battle. Ava şerekî bi zehmeta şerê azadkirina Mosulê. Mosul pênc-şeş caran mezintire ji Remadî û hijmara xelkê wê gelek bitire. Di vê gelek tişt li berçav bêne girtin û jmareka zora serbazan jî beşdariyê di wî şerî de bikin. Mezin te dêtekirin di navbera 3000 heta 4500 çekdarên Daişê li Mosul da hene û azadkirina wê pêdivî bi hevkariya leşkeriya tevaya aliyên Iraqê û ji wana Kurdan heye. Hêzên pêşmergên Kurdistanê bi dirêjahiya 2 salên borî roleka serkeftî hebûn di şerê dijî teroristên Daişê û piraniya welatên endamên hevpeymaniya dijî Daişê alîkariya leşkerî bu hêzên Kurdan berhev dikin. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî digel serokê Fransa François Hollande û wezîrê berevaniya Fransa Kombo û mijara hevdîtinê şerê dijî Daişê bû li Mosul ku Fransa amadehiya xwe diyar kir bû pêşkêşkirina alîkariya leşkerî bû hêzên Kurdan û li heman dem da mijarên siyasî ketine berbehsan. Serokê Herêma Kurdistanê li daxuyaniyekê da da zanîn mijara serxibûna Kurdistanê ya here giring bû diger rêberên Ewropa bête behs kirin. Serarê paşvebirina Daişê li Iraqê û Sûriye lê karbidestên ewlehiyê bawer dikin bandora wê li demekî nizîk ji nav naçet. Li konferansa parastina niştimaniya Amerîka li Washington rêveberê CIA John Bolton got ez bawer dikim hebûna Daişê li Iraqê û Sûriye heta demekî dirêj wê bimînet. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.